سەبارەت بە خۆپیشاندانەکانی فەرەنسا کە لە دژی یاسای خانشینی خەڵک ڕژاونەتە سەر شەقامەکان، گرژی و ئاڵۆزیش لە ئەنجامی خۆپیشاندانەکان دروست بووە. لەسەر ئەم بابەتە میوانێکم لەگەڵ دەبێت، شیار خەلیل، ڕۆژنامەنووس و شارەزای کاروباری فەرەنسا لە برۆکسلەوە بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ لەگەڵمانە بێت. کاک شیار، ئەم کاتتان باش. هۆکاری خۆپیشاندانەکان چییە؟ بۆچی خەڵک خۆپیشاندانەکە؟ یاسای خانشینی خانشینبوونی لە 2 ساڵ، واتە تەنها 2 ساڵ زیاد بووە، لە 62 بۆتە 64 ساڵ. بەلێ، یەعنی xuya bû ji destpêkê de Macron digot یەعنی ev qerar divê bi cih bibe. Divê bi cih bibe ji ber ku Macron bi dema hatî riyasetê bûye reîs, Macron gotî ino ev tiştek di programê min de, یەعنی ew xalek di programê Macron da bû ji bo teqaud، یەعنی ئێستا ew xal bi cih hat. یەعنی Macron wextê ev xal daxistî tesdîqê got حرفيا انه بون خازن و اعتراضي بکن divê hûn مشروع بدیل jê ra dînin. Ew مشروعê bedîl ji aliyê neqebata nehat dandin ji ber ku neqebat تحديدا kesê çep digotin Macron tewqî nake، lê ew qerar derbas ew qerar derbas bû ev dibin. چما چما سەبەب چییە 62 ساڵیە کریە 64 ساڵ؟ سەبەب چییە؟ یەعنی پێویستیان بە فەرمانبەران هەیە، پێویستیان بە خەلکی هەیە؟ یەعنی ئەو نەرینەی حکوومەتی دەبێژن ئەنه وضعی اقتصادی لێرە نەباشە، یەعنی لە ئەوروپا و لە فرەنسا تحدیدا نەباشە، دەبێ کارمەند یەعنی زۆر هەبن ji ber ku em vê tiştî bi serî bikin. Ê duyemîn dibêje li Ewropa hemî ev sal muheddede، یەعنی divê em jî wek Ewropa bin، em jî wek Almanya bin، wek Holanda bin، یەعنی ji ber ku em di Îttihad Ewropî ne. Îttihad Ewropî dibêje ev salê niha یەعنی tehdîd kirine divê ev hejmar be، یەعنی ew dibêje انه em ferîqek em û Almanya ferîqek esasî ne، reîsî ne di Îttihad Ewropî de، divê ev qanûn yek bê li hemî Ewropa، ev hiceta wan e یەعنی. باشە، ئەگەر ئەڤانە جێبجی کرد دێ خۆنیشاندەر بەردەوام بیت، دێ چی چێ بیت لە فەرەنسا؟ هەر دێ بەردەوام بیت یان ژی دێ خەڵک قەناعەتە پێنیتن ئێدی خلاص ئەv بڕیارە؟ نا، divê ev biryar ê bimînê، tabî ê bimînê، یەعنی ئەکید، بەس یەعنی rewş ê were guhartin bibe rewşekî polîtîkî، یەعنی êsta ev derketin یەعنی li hemî Fransane، li hemî bajarê Fransane، ne tenê li Parîsê û dibêjin، یەعنی çep û rast dibêjin em ê berdewam kin. یەعنی êsta muessesatê resmî، university، camia، hemî dezgeh sekinîne، kar nakin، daketina kolana، dibêjê em ê muessesata hemî bisekinînin، dezgeh hemî bisekinînin ji ber ku ev qerar were guhartin. Lê Macron got ev qerar netê guhartin, hûn dixwazin derkevin kolana, derkevin kolana، ev ê bimînî. Ev tişt ê tesîrê li ser hikûmetê bike، یەعنی niha di rojê pêşerojê de یەعنی xuyaya bandora xelkê dê ser biryara wî hebît؟ Hikûmetê. Bandora fişarên xelkê dê ser biryara wî hebît yan jî na؟ Na، nebû. نابیت. تەمام، سپاس بۆ بەڕێز شیار خەلیل، ڕۆژنامەنووس و شارەزای کاروباری فەرەنسا کە لە برۆکسلەوە لەگەڵمان بووی.